Çendîn car e xwediyên wan şuqeyên li ser cada Tawarî ji ber temamnekirina vî projeyê xirvebûnan encam didin û dibêjin, Me gaziya xwe gihandiye hemî aliyên peywendîdar lê tana kes li dîv gaziya me nehatiye. Eldîf wî maweyê ji bo temamkirina vî projeyê jî hatiye danan ku eger temam nebû, pêdiviya mehane xwediyê vî projeyî 350 dolaran bidete wan kesên ev şuqeye kirîn. Lê pitir ji salekê bi ser vî maweyê de derbas dibe û ne pare bi xelkî daye û ne jî proje temam kiriye. 350 dolar evê hindeka du salan nedaye û şiqa elesa şiqa ava ket. Çine mehkemê çi cave nagihête me, çine muhafizê çi nabêjte me, çine îstîsmarê seko ne neya ew dî kiriye, neya ew dîye, şerîkeka we hemî ye. Em niza hewara xwe bigehîne ke. Berîngê min kirêya xwe da, vê gavê ez kirê ji kî vebînim? Ma heke ez vê gavê biçime ser muhafizê û ser îstîsmarê û hema danmê bera û mizahirê ma ez ê neheq im. Ma ne zilme gel min tête kirin heyvê şeş heft wereqa parêt min yê têne xwarin. Em ê çin dadgehê naxwid, muhafizê naxwid, îstîsmarê bi xwe re ya me dike te bo çi kirî? Kuro te bo çi îcaze dayê? Tu çawa li gel alemê taxivî? Te bo çi îcaze dayê? Tu hind têgehiştina te hinde te bo çi kirî? Kesek ey feqîr e, pêşmerge ye, kirêdar e. Nuke kesek li verê hazir e, kiça wî pêdivî îlacî ye. Yê li hêviyê evê şiqe xilas bî, şiqa xwe firoşe kiça xwe pê bete îlacî. Ma Xwedê gotiye hîn hîn her kurd in xînayê ku du bimêjin, ma heta vêrê bila bes bît. Serokatiya Bajêrvaniya Duhok jî dibêjîtin vî projeyê moleta avakirinê nîne û çendîn caran me huşdarî dayîne ji bo dirustkirina moleta avakirinê lê ta niha dirust nekiriye û ji ber berjewendiya welatiyan jî me rê daye ku bi bê molet jî kar biketin. Dîf wê girêbestê me rezamendî daye bo xirabkirin û dubare avakirin. Sebaret moleta avakirinê, moleta avakirinê a vê projey heta nûke wernegirtiye. Me çendîn cara huşdarî daye xudanê projey ku bihêt moleta avakirinê wergirî. Di belê tenê me mafê hey em projeyê rawestînîn. Rawestandina projey dê zerarê pitir li xelkê keyn. Ji ber hindê jî heta nûke ku me proje nerawestandiye. Biryar bû di maweyê du salan de ev proje bi dawî bê ku her avahiyek jî ji neh nihoman pêk tê û li beriya niha jî li vî cihî şuqeyên kevn hebûn û 36 mal tê de di akincî bûn. Lê nêzî sal û nîvan li ser temamnebûna vî projeyê de derbas dibe û ta niha jî bi dawî nehatiye. Xwediyên van şiqeyan ji bo cara sêyê xirvebûnê encam den. Weke ew dibêjin heya niha aliyên peywendîdar li dîvgaziya me nehatîne. Û dibêjin eger li dîvgaziya me neyên em ê textê xwe li ser cadeyan danîn û cadeyan bigirîn. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.